Rêz Îbrahîm Şêxo parêzer û mafnas li Tebqayê gel me ye. Kek Îbrahîm dema baş niha rewşa Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê bi giştî çawa ye? Roj baş bo te ji bo hemû kesê me temaşe dikin. Rewş her du taxên Kurdan li Helebê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yanî em dibînin piştî ew hev levkirin ew rêkeftina Yekê meha Nîsanê li di navbera Encûmena Şêx Meqsûd û Eşrefiyê a Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Demkî a bajarê Helebê li hev kirin li ser 14 xalan wê xal jî me dîtin yanî hatin belavkirin ser ragihandinê jî dihûn jî dest bi xala pênca kirin wê komên axê ew adî dibin sewatir Berê hatibî dayîn heft ew hevîn, heft satir bîn, hemî yanî ew dihate rakirin hin jî ê werin rakirin û jî hîn xelas nebûbûn. Ji ber ku kanibin ev aramî çêbibe, hesanî welatî li derbasî ciyên bajarê Helebê bibin, ew ji wirê jî werin her du taxan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, ev jî ciyê dilxwaziyê bî ji bo xelkê me piştî ji şerê Sûriyê 2011 yanî hinekî aramî çêbî, hinekî hesanî karin ciyana xwe derbas bikin, her du taxan em bîr nekin ew Kurdên me li Helebê gelekî zilm û zor dîtin. Gelekî dorpêçkirin, serwatkirin, datin girtin û niha kanin serbest herin hemû deveran, dixtiran herin ihtiyacê xwe bikirin yanî gavekî baş bû. Kek Brahîm, hêzên ewlehiyê yên hikûmeta Sûriyê derbasî nav her du taxan bûne yan tenê li derdora taxan bi cî bûne? Wek wê rêkeftinê hêzên ewlehiya Sûriyê ê li dervayî taxa bimînin ê parastina wê ew bikin em dibêjin me'ber. Ew heft me'ber bîn ji bo ew hatin vekirin ê parastina wa hevbeş were kirin di mavera asayîşê û wenava lê di hundirê taxê de tenê ê asayîşê bikin. Asayîşa Rêveberiya Xweser ew ê bi navê Emn el Am ewlehiya giştî ew ê bê karî rabin. Baş e. Niha du gav havîtin avîtin yek beşek ji hêz bi paş ve kişiyan û ya din jî eva rêbend hatine rakirin. Gava bê ya rêketinê bo van her du taxan çi hene? Niha bi xwe sê gav hatin rêkirin. Me dît yek a destpêkê ew bîn. Ew dîl hinek hatin berdan hemû aliyan ve. Ji ber ku em dizanin hejmarekî derdora 243 kes ji her du alî hatin berdan û a duduyan hêz hat kişandin û ê sisiyan me'ber hatin vekirin û niha ji niva ê dîsa ew berdewam bikê ê dîlan dîl hene ji ber ku 600 dîl maverê her du aliyan yanî hîn hejmara wan derdora em bibêjin yanî 600 hîn yanî derdora 250 kes zêdetir ê were were berdan hîn hezretî we jî yanî nihat tê kirin û ev gavên din jî hene yanî gavên li hevkirinê xalên wan ê li ser hevkirinê civînê wan çê bibin bi ziman were yanî dibistanê wan tiştê wan li li hevkirin yanî vê tiştiyê niha jî yanî gava pê dibêjin ena lazim e dîl wan berdan. Kek Îbrahîm niha ew girtiyên ku têne berdan ew ê ku hatine berdan jî ew ê ku biryar e bêne berdan. Yê aliyê Hesedê ana em dizanin yanî şervan e û yan endameke. Lê ev dîlên ku têne berdan yê aliyê din ê. Ewana hîç tawanbarên wisa mezin di nav wan de hene yan na piranî ser bi kîjan grûba bûne ku têne berdan? Erê ê yanî ancî Hesedê jî hene û sivîl jî hene Kurdê me sivîl jî ê li dema şehba derketin hatine girtin ji wa jî hebîn. Ew hin berê hatibîn girtin. Û ê di aliyê din jî evna jî rast ragihandinê we dibêjin evna ciwan bîn sivîl bîn na ne sivîl bîn va êrîş dixwestin êrîş li ser ew dikirin têkevin taxa Şêx Maqsûd wek çend cara me dîtin dixwestin êrîşî Şêx Maqsûd bikin yanî piştî şikestina rejîma Beşar Esed pir cara hewl didan carna hinek ji hatin kuştin hinek hatin girtin hinek birîndar bîn Yanî piranî we jî grûpên Hemşat û Hemza de bîn. Baş e. Ê grûpên Hemşat û Hemza de bîn. Belê. Ew hinek zanyarî hene behsa çêkirina garajeke otobûsên Efrînê di nav Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de dike. Li cem hola mîdya ku dibêje tê amadekirin. Ev garac ji bo vegera koçberên Efrînê hêsan bike yan ku bikin vegerine warê xwe yan bo çi ye? Ev garac hatî ew tê çêkirin cem li cem sala mîdya em dibêjin di taxa Şêx Meqsûd de ji aliyê ji her du aliyê tê hazirkirin ji ber ku ew garac Yanî bi fermî ji bo Efrînê em dizanin dema bê de xelkê me vegere Efrînê û hinekî vegeriyan jî ji ber ku fermî bibe yek ê dudiyan ji xelkê me Kurd yanî ê her were nêzîkî wê taxê yanî ew li xelkê taxê ne ê Şêx Mesûd ne Eşrefiyê ne garaca wan em dizanin ev gav berê jî hebî berê dagirkeriyê jî garaca Helebê li Eşrefiyê bî û piştî wê jî hinekî Şêx Mesûd hat çêkirin niha jî bi fermî dixwazin li derê berî yanî xelk vegerê ew berî fermî bibe Ew garaj tê amadekirin derdora bêtirî hefta bi ser kar bikin. Bel. Kek Birahîm ewa me haş pê heye ku xelkê Efrînê hêdî hêdî vedigerin lê ez dixwazim evê pirsyarê bikim ji nêzîk ve yanî demeke nêzîk de mirov dikare bêje rêketineke nû ê were kirin ji bo ku xelkê Efrînê bi kom û bi ewleh vegerin. Kar li ser wê jî tê kirin, hew ji bend xalekî sereke bî di rêkeftina navbera birêz Mazlûm Ebdî û birêz Ehmed Şera li ser wê xala vegerê. Niha jî li ser wê jî kar dikin. Niha li Efrînê danikî pirsgirêk hîn çareser nebîne ji ber ku yek ji wana malên Kurdan vala nebîne, piraniya wan dibêjin dawiya dibistan, dibistan dawî bibin yanî piştî heyv û deheyv din Em ê vekişin û wek agahî digirin me ji derê niha Emn el Am dixwaze wan malina vala bike. Dibêjin di mizgefta de ban dikin divî malê malê Kurda vala bikin ji bo xwedî wakê vegerin. Hinkî jî aramî çêbibe yanî hinkî ya grûp bikişin ji ber ku grûpê wan rastî yanî hinkî sera gandinê we dît berî vê du rojan gelekî Axifîn lê wek agahî digirin me ne weye Hemzat ew biborîne Emşat û Hemzat jî heta niha yanî hîn rêbendên kontrolê hene li hundirê Efrînê de hîn xelkê îşkence dikin ew digirin malê di wan pera distînin talankirinê dikin lazim e dawî li vê tiştî were kirin yanî taybet ji navçeyê Şiyê yanî hîn gelekî dizî û talankirin û her tiştek heye. Em bêjin dibêjin hev dawî li vê binpêkirina were kirin. Rast hevserî çêbûye, rast xelk vedigere heta digihîn Heleb heta Efrînê rêbend nemane. Lê di hundirê Efrîn de taybet di bin kontrola ê Emşat, ê Hemzat hîn binpêkirin berdewam in û vê ew heta em niha nikarin Nêzî wan bibin ji ber ku hev girêdayî Tirkiyê ne û Tirkiye jî heta niha em dizanin helwesta wan hîn venekiştîne. Ew dema pêş de yanî hinekî lazim e bargehên wan vekişin, hinekî aramî çêbibe, hinekî ew çekdar di nav sivîlan nemînin. Berpirsyarê Wezareta Dîfa a Sûriyê dibêje em nikarin bargehê xwe ji Efrînê bikişînin ji ber ku êrîşên Îsraîlê ev ji hicet in yanî ev dixwazin bi wê navî di wir de bimînin. Yanî ev ji hêviya me em em li am xwe nibê bê pirsgirêkna çareser bikê û demkî nêz bi hev rêkeftin werê ragandin. Kek Birahîm ez ê pirsyarek dî ji ber bikim duhî ez vira Hewlêrê cihek heye zêdetir Kurdê me yê Efrînê lê dimînin ez cem wan bûm sê çar mala dixwastin meselen niyetekî wana hebû ku heta du sê mehê dinê ku mekteb werine daxistin serdana hîç nebe serdana Efrînê û gundê xwe bikin. Ev kesana, ev malbatana dikarin niha bi rehetî biçin, serdan bikin, vegerin yan bimînin? Wala hinekî em wek tiştê tê em dibînin ew we bibîsin yanî serdan hene çêbînin jî xelkê serdan jî kirin taybet jî di roja yekiyê cejna Remezanê de gelek welatiyên me li Helebê çûne Efrînê hinek li wir man hinek serdan kirin Guristanê Serdara Guristana kirin, serdarê malbetê xwe kirin. Yani hinekî rewş baş bî, ne ew bî taybet di cejna Remezanê de gelekî yani ti binpêkirin nehatin kirin. Hejmarekî gelekî bilind jî çû. Û heta niha jî derin û tên yanî ew çûndin hatin berdewam in. Yani heye. Baş, gelek spas kim kek Brahîm bo zanyariyan, spas bo birêz Brahîm Şêxo, parêzer û mafnas ku li Tebqa gel me bûye. Her bijîn.